Mihemed Elî Sêwiyan Bexdikê. Gundê me 150 mal e. Çi gund e? Bexdikê. Gundê Bexdikê 150 mal e. Qismek hê qismek din negîşkê li der bûne. Em kurmanc in. Em bav û kalan de em li vî gundî ne. Û em îşetê me ev erdan divê. Em mizora in, em zîraetê dikin, em pêz xwedî dikin, em têrş xwedî dikin û bo mentîqa mentîqa kurmancan e. Bakurî me li ser xetê Kultepe, şerqî me Axbaş e, qulbeyî me Îranî. Ji te re bibêm xerbî me Solan e û xerbî me Kobanî 35 kîlometre in, şerqî me Tilêve 30 kîlometre û mentîqa kurmancan de bavde kolde em li vê derê ne. Bav û kalê me li vir îş bûn. Dewra bav û kalê me koçer bûn, diçûn erdî berî û dihatin. Digot beriya berazan. Niha jî biya ereban e. Aşta wanî.